Mirovbûn ji parastina Rojava dest pê dike. Em hemû bibin zêd Heleb û Erîn Mêrkan. Parastina Rojava parastina şeref û rûmetê ye. Îro roj roja parastina cîhanê ya Rojava ye. Parastina Rojava erka herî sereke ye. Em hemû Rojava ne. Rojava jî hebûn, nasname û berxwedaniya Kurdistanê.